Xerîbo pir kûr mekin. Êlkê bi gul kin, êlkê bi sosin kin, lawa sê dilê min ro êlkê bi boxçe kin. Herê berê sewrê min ê qut e, solixa min ê teng e, rengê li ber mezelê xerîbo para dilê min ro pir dûr mekin ey lê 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 lê. Ey lê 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 lê. Ey lê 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 lê. Xezala mala bavê min ê. Ey lê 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 lê. Ey lê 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 lê. Ey lê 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 lê. Kewaniya mala bavê min ê. Belê, resimekî me jî heye, em resim me skinî, berê ez xeber bidim. Hûn çawa bi xêr û hûn gihîşt bi xêr hatine careke din. Berê derbasî mesela me îro qala va pirê yan çeşnî jî girkepirsiyê bikin. Di programê de min tiştek herhalde ber çavê min zû min nediye. Mühim e yani li gor min mühim e gerek ji bê zanîn me tarîx tarîx tarîxa hatibûnî li 1720 niha disa îskanekê heye li Nevşehir. Wê wextê bajarê Nevşehir tune ye. Nevşehir gundekî biçûk e, pênce mal in. Evana jî navê ew kê jî Muşkare, Muşaka derê tiştekî me ne, bana gundê ew kin Xristiyana ye. Ji vê gundî kurikekî digirin dibin seraye, li wira dibe esker û rutba wî bilind dibe û mezin dibe tê dawî dawî dibe ew ji seraya dizewce navê wî jî Damat İbrahim Paşa ye. Yani enişte em ê zavayê wana ye. Li gor kitaba tiştê hatî nivîsandinî dibêne wala ew Damat İbrahim Paşa gotiye ez ji bajarê xwe re tiştekî bikim loma li vira bajar tiştek bajarek ava kiriye bi rastiya wê nevengî rastiya wê li wa salana domestikî 1720 niha ji dor bera Aksarayê Gola xwe ew derberê nêzîkî Kızılırmak ji wira eşîrê Badiliya, Herikiya, Qaraca Kürt û Bektik, Bektik jî bi eslê xwe Beydî yani Beydik ji aliyê Dulqadiriya de ew ê ku anî wira li wira bi zorê disa îskan dikine ew ê hal wextê wana rind nêzîkî 800 malî wa ji wana li nav bajêr bi cih dikine ê dinê ku îmkanê xwe tune jî li gunda li dor bajêr bi cih dikine bajêr navê bajêr jî dikine Nevşehir yani Nev jî ji Kurdî yani ji Farsî girtine Nevşehir jî li wirayê ew îskanek li 1720 niha heye. Niha me li ewkê dîl me gotibû ku mezinê eşîra serok eşîrê me li. Yozgatê li qesrekê li wira girtîne, dest nigê wana li zincîrê dixin û dibên hûn nîvanê me ne. Çim nîvan ne ez yanî nîvanî va nîvaniyek vena ji me pir yani em nîvan Kurd nîvaniyê wen nizanine û vedigerin tên esker ew li wira girtîne ez tên ser pirê her ber pira Çeşnigirê, Köprüya Çeşnigirê. Li wira bi eşîra re dibên ku ji niha şûna divê hûn ê kêrê nerine, hûn ê li wira bimêne û em ê ku we li gunda bi cî bikinî, hûn ê pez êdin ji niha şûna pez ne, keriyê pez ne, hûn ê cotkariyê bikin. Loma jî dibe em ê cot biwedinî, em ê gav biwedinî, hûn ê jiyaneke, heyateke nû hûn ê dest pê bikine. Û ew ê ku li wira razibûnî qismekî mezin eşîrê û nifûseka pir qelebalix li Mecîdiyê bi cî dikine. Û tabi em ewkê nizanî yanî ji wira em rind nizanî çima yanî veqas mezin tu îtiraz nekine li wir çima belkî jî ez dibêm îhtîmal e ku ew ê ku hatinî girtinî ê pir ji ewkê serokê va eşîra nabin. Çunke em mêze dikinî bereketî aliyê çiçek davê ku aliyê çolê grûbekî pir qelebalix eşîr reşiya li wira ne. Disa axzê Omera wira jî pir qelebalix in li axzê Qonyê û ewana li Mecîdiyê digihînin hev. Êk nerazi Yek razî nabinî bo li vira di navbera eşîrê eşîr û eskera de li vira şerek derdikeve. Di vê şerê de ji eşîr dev şeş kes dimirin, ji eskera çar kes. Esker mîna garê li vira disa mîna gurê har dikevin nav eşîra bela bela dikin wana û konê wana ji dest digirin û pezê wan ji dest digirin. 4300 mal ji yani kon ji 4300î em dibînî ki 1500ê wana li gunda cî kirine wek soz dane tabî dîsa wek her cara soza xwe negirtine ew ê dinêk mayî nêzîkî 2800 konî li bajara li bajarê din dorwarê wira bela kirine ez ê navê wana piçek şida bidin li vira em meskinî ki ew konê wana yani kon ji alî ki him kon ji dest digirin ew yek jî mîna heqeret e yani mîna ki xaniyê wan bi ser wan de helşinî du sal şunda 1851 Îstanbulê ew konana têne firotinê pezê wan tê firotinê ama perê wana nadin ew kesê ji eşîra dibêne ku tu wextê re nizam çend sal berê ve baca xwe vêrgiya xwe nedaye û dest didine ser wê vê şeklê li wira wana belav dikine. Em niha mêzkinî vîdeoyekê me disa heye. Lê delalê dikim carê dengakê bal te bikim. Lê ez ê çi te lavê çavê xwe birijînim xezala xwe li welatê qurbetê ez derê xerîb û çi dilo xewê rakim. Ez li dev welatê qurbetê li derê xerîb û bisko sûr û bejna zirov tê biro dilê mala bavê xwe min nedî. Ez ê temiya sorgula xwe sor nizam li kê kim ey lê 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 ey lê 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 ey lê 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 hevala dil westiyayê lê. Ey lê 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 Ey lê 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 Ey lê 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 Hevala dilbestiyayê lê. Lele xezalê rawe lorgo dilî neçara derawe. Lele xezal rawe lewesê dilê min ra bilorîne. Bira li welatê qurbetê li derê xerîb û hewa wesa di qurbetê li çavê lorik û mala bavê min de nemîne. Ez ê daketim pişa hespê felekê. Min destê xwe ve dizgîna hespê felekê. Şole Xwedê birijîne ove çave hespê felekê. Wele lîwanê dest bida diqetîne. Şole Xwedê bişewtîne û mala hespê felekê li tenga dilî min re biyê har û dîne hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 Kewaniya mala bavê min ê lê hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 Hevala dilî bestî. Erê, me gotibû vala 2000, nêzîkî 2800 mal bela dikine û her tiştê te bi hesab, bi kitab, planê xwe di ber çavan re derbas kirine. Ew dizanine ku ew çi dikine. Dibêne ku em va Kurdana li em vana li ser hev nedin cîkî, vana hatin ba hev de bûn 20 mal, 30 mal disa vana rehet nas kirin. Lewra qerarekê heytin ne, li gor vê qerarê dibe em ê li nav gundê heyî mewcûd heyî yani gundê Tirk ew ê li dor berê wa de ne Tirk yan Türkmen işte Kurd kiçe li wa di gundan re bela kirî. Gundek heta nüfusa wan heta 20 mal in em ê ji 4 heta 6 mala pê dinî. Gundek heta 30 malî em ê ji 6 heta 8 kesa. Gundek ji 30 kes zêdetir nêzîkî 40 kes jî dibe em ê ji 8 10 kesa pê dinî. Li gor vê belatê me vana yek jî gundî mesul bin, vana ji gunda dernekevin ke tiştek bû gundiyê ku pêşî li vana bigirine ke nebû jî gundiya bi serê xwe kişinek tiştî bikin hingê xeberê dewletê dine ku dewlet rê li ber vana bike. Li mintiqa dorberê Kızılırmakê çend bajara yani ji Çankırı'yê bigire heta Sivasê ez dixwazim me sebê wekî bi çend nava ew bajar qeza ez ê bêjim birim ez wana bixwînim. Axda, Behramşah, Sorgun, Kızılkoca, Süleymanlı, Salmanlı, Boğazlıyan, vira dibe Konur, Kalecik, Budaközü, Balışe yani navê wê Samanliye, Keskin, Bala, Qismek Kaman, Zile, Turhal, belki heta aliyê Bafra Samsunê jî li va derna li va derna vana gund gund bela dikin. Ji va derna re dikin xizmetçi û ew sozek danî gotin cotkarê filan tiştê wen tune ye. Min bi xêr nexwandiye min 20 hevalkê ji min re behs kiribû gotibû Kemal Tahir di romaneke xwe de behsa vana dike we însanê li wira xizmetçi bela kirinî vana çiqas asîl bûne yani mere dibîne ku vana ne însanê xizmetî xelkê bikin, xizmetî kesî bikin. Va însanê asîl in dûra vana çi. Kar kirine, hatine derekê, bûne xwedanê tişt. Min çiqas qas şune kir yani belkî ew ka korona bû min ew kitab dest derxistî kesek li Tirkiye wana îmkanê wana hebin wê kitabê wê romanê bibînin ez divê fêda wê jê bibe. Niha disa vîdeokî me heye em li vê vîdeoyê lêsin. Jandarma, jandarma yo ta me kongırt la video lo jandarma, jandarma yo ta me kongırt la video. Haravada mole mayo mole makuno gotayo Haravada mole mayo mole makuno gotayo Jandarma jandarma yo tütür tari tey video Jandarma jandarma yo tütür tari tey video. Hasbi jandarma yoğuza barfta boru viza viza. Hasbi jandarma yoğuza barfta boru viza viza. Peşye pedareye düzalo jandarma jandarma yo. Peşye pedareye düzalo jandarma jandarma yo. Jandarma jandarma yo tütür tari tey video. Jandarma jandarma yo tütür tari tey video. Oşiqoli maka kelepçeta desto vaka. Dala oşiqoli maka kelepçeta desto vaka. La kumutendo da maka lo jandarma jandarma yo. La kumutendo da maka lo jandarma jandarma yo. Lo jandarma jandarma yo tütür tari tey video. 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 Lo jandarma jandarma. Erê va klameke Kurdê me Çorimê bû. Ez niha çend tiştê xelek min dînî vana bîranê min derheqê Kurdê me wê mintiqê de ez dixwazim ji we re qalê bikim. Li sala 1974 bû takriben. Ez li Ankarê min li bîrokê him li muhasebe min dikir û him jî ew kê wana yani ew îşê bîro ew tiştan min dikir. Me gotibû di programê de min qal kiribû min gotibû li İstanbul jî Ankara jî piyasa pez goşt ew gîti dest kurmancê me de yani ê wextê Çolê ne ê Ankara ne ê Haymanê ne xelkê ji derê mîna ji mîna Gümüşhane, Bayburt, Samsun heta Qarsê û Çankırı'yê pezê xet tînin ew kesên me Kurdê me li Iraq ticareta vî jî dikine wana celebiyê dikine dibêne celeb pez pezeke teslîmê wan dikine ew ji wana re wî pezê difiroşine ji ser komîsyonekê heytine û çek yani banka ew ka wayê çek e çek jê re çekekê didine carna du ma bû carna sê ma. Dibe. Wiha pez dihate firtin em ê perê ji te ji te re bistînî. Ew jî wana yani wek îtîmateka pir mezin heye navberê wana de ku pezê xwe tîne kerî xwe tîne li wira terê Anqerê. Min li bîrok mes dikir pir cara ew wana pez li wan ve li kombînê dihatin firtin şûna dihatin bîroyê li wira çav dikirin heta ku çek ji wana re em çekê hazir bikinî çekê wana pêdinî ji wana re çay digot sohbet dikirin du ji wana yani heta îro di bîra min de ne ji du însan yek ji wana bi rê Hacî Mistefa riyê wî heta dana ser singê wî yek jî ê jî Ahmet Qerece Ahmet amce vana li wira pir kesê din tabi hebûn vana henek dikirin meseleke Hacî Mistefa digotin. Digotin Hacî Mistefa qesab dukaniya wî heye li Çankiriyê li nav bajêr. Rokê cîranê wî kêleka wî çil bûye sa xortekî re navbera wana de munaqeşek derketiye. Mêrik gotiye nizam çi Kürt tiştekî vana negatîf gotiye û divê Hacî Mistefa pere dikeve dukana xwe qesabiye. Li wira çekmece dikişine ji wira dabanca xwe barabîl dikişine û derdikeve du dê du mêrik du dê du mêrik divê divê mêrik nav bajar dirve Hacî Mistefa daye du wî bi dabançe divê mere ez ê nav ji te re nîşan bidim kela Kurd kî ne çi ne qala wê dikin pê dikeniyan yani Hacî Mistefa jî kî ku şo Kurda Kurmanca Hacî Mistefa çil raserî bide nav bajêr vana qala wê dikirin pê dikeniyan. Disa meseleke din jî li ser kurmancê me doreliyê qiriq hene. 10-15 sal ber vê bû ez li Ankarê birayê min wana li Bagdatê dimîne yek diz Ankarê dizanin û dîk me jî ji wira pir ne dûr e semteke. Wira ez çûm nîvanî bi hevalkî dostekî me bi şev ez li wira raketim. Sibe de ez ê warim mal min got me meraq neke ez ê warim wê hevalî got ez te arebe bibim min got ya tu çi malî ez li wira ber malê taksiyê ez ê ji taksiyê siyar bim. Ew ê kir nekir min got na ez ê bi taksiyê herim. Ez hatim nêzîkî taksiyê bûm ke ez li taksiyê siyar nêzîk taksiyê bûm mês bi dengê muzîkekê tê. Û dengê muzîkekê tê havê min muzîk hema ber gukê biket min muzîk hema nas kir. Yani ew ke Kürt Remziye Kürt Remziye ji me re mîna ew ke marşa me ew ke nasyonal marş e yani vana em gî dizanî Remzî. Ez hatim nêzîkî taksiyê bûm ke ez derbas taksiyê bim me kir şofer dengê teyp birî. Min silav daye min got xêr e bi Tirkî min got hemşerim çima te birî teyp müzik hebû. Got na abî got ne tiştî mühim e ya min got wena te min negot ez kurmancim ez kî me. Min got ya ez ji muzîkê hez dikim çi bi ser de ez jî hez dikim ez jî bi ser de. Vekir bi rast bû Kürt Remzî bû ku bû hema ez çex bûm min got tu ji kî ben ji me ji biçûktir e min got xwe tu ji kî ji kijan gundî û min got qe ji gundê me ye yani ew taksîcê wê mintiqeyê pir ê me Bale ne ê Haymane ne ê Qoçsarê ne kêm zêde ez gunda nas dikim min got tu ji kijan gundî Şex bû got wela abê got ez ji hikê me got ez ne ji wê asê got ez ji asê Qiriqale me. Kê dere Qiriqale got navbera Çankirê Qiriqale ortaklar heye. Min got ez tenkê dizanim min got tu Osman Durmuş nas dikî? Osman Durmuşî vebîstiyê wê wextê disa mîna niha wezîrê tenduristiyê wezîrê Sağlık Bakanı bû. Sağlık Bakanı min dizanîm bîstibû ku eslê wî Kurmanc e. Min got ez pirs dikim kela kî ye çi ye tengî zêde malûmete birim. Got ev ji te re meseleyê Osman Durmuş bê. Got ez çi nizanim min got de bê ka çi bê. Got wele dakeka me ye bavkê me miriye dakê me bîye emrê wê jî zêde ye. Got nexweşîka wê hebûye xastiye emeliyat be. Me gotiye em te bibinî xestexanê. Got gotiye ku emeliyatê min dibek osik bike. Ne os be ez kes emeliyat nakim. Yani Osman Durmuş. Got me got ya çin bibe bayşa dibe Osman jî ji me hez nake. Çimkî em kurmanc nî yani dizanek em kurmancî xwe derdikevnî. Osman jî me hez nake. Got me çend riya çav kir wale nebû. Em mecbûr manê me çûn dostên wanê kirin aracî me got herin ba Osman Durmuş ke pê re bên. Ku çûn bûn aracê hatin got ku wale Osman Durmuş gotî ez ê emeliyat bikim ama bi şertekî. Gotî kurikê xeyk nene xestexanê. Got me mecbûr man me got erê. Me tiştê em bikinê tune ye. Got emeliyat kir, emeliyat dora dira rê daka me me şune kir got me soz dabû em rabûn çûn xestexanê çekin. Got çing çavê xel me ket ku 20 ke em hatinî wê xestexanê ku hema li wira ji hemşîre re ji ewka re gotibû ji vê ewkê ji vê bölümê we rakin baş derketin. Me ne li ewkê me yani mintiqeyek ez mesulûm me ne li wira be got wale tiştî vena Osman Durmuş hanî serê me ev mesele ji li wira qala wê kir. Min got ez wê ji we re qala ve tiştê bikim yani wexta Kurdê Qiriqalê Kurdê çand kiriye me rê qalê wana dike bajî vena bîranîneke me bû. Niha em ê disa ji we asê vîdeokê me heye bû ser. Barfehali bare burya kurbatiye vabu Barfehali bare burya kurbatiye vabu Azatım ben katretay saldı sa kısmet nabu Güleydi sa kısmet nabu Dalaldı sa kısmet nabu El bu güley panalanda, el bu güley bavanda, el bu güley panavda, el bu güley babacığında. Sanra dil katiye dil zora Gopsane me sanra dil katiye dil zora Çiçida be babeniye mni labanara Çiçida be babeniye mni labanara El bu gule banalanda, el bu gule banabanda, el bu gule banabanda, el bu gule babayerda. Darmıcı baban ki sabni dara geciyse Darmıcı baban ki sabni dara geciyse Salat vatan abiye dermatlı çaresize Dermatlı çaresize Dermatlı çaresize El bu gule banalanda, el bu gule banabanda, el bu gule banabanda, el bu gule babayerda. El bu gule banalanda, el gule banabanda, el bu gule banabanda, el bu gule babayerda. Yani disa kılamlaki xaş çorme bu selo na em resmekî me heye va turba vaya jî disa xatirek ba min xatirek bêje her va nav ji ku te hûn mivra qet hûn nes dikine va turba turbe. Ew kesê me Elewî yanî Kurd, Tirk ew ê terin Hacı Bektaş Veli ziyaret dikin, berê wê jî terine vê turbê ziyaret dikine. Ama hûn dibîne ku li ba turbê hema li keleka wê minarek heye, camîk heye. Yanî tiştekî tezat ez neqalê wê bikime çima bala min kişand. Va turbeka kevn e, ji sala 1260 filan taqrîb va turbe çêbûye. Navê vira Hesen Dede ye, vira girêdayî Qiriqelê ye. Nêzîkî Qiriqelê ye. Û Hesen Dede bi wexta ku em kuruk bûnî li ba me bi tiriyê xwe meşhûr bû. Ku tirê dihatin digotin va tiriyê Hesen Dede. Tirkî tirî wana pir xusûsîtama wê cê bû. Yek jî me disa gotibû li gundê Girîşitî li gundê me yanî ew berê El Dede ew ciyê El Dede hebûye li wira turba El Dede heye. Ocax jî mala ocax niha li Girîşitî ye. Êk dewam dikir jî pisxaltiyê bavkî min e. Hecî bi Hesen ve bûn, Hecî çûye rehmetê Hesen niha Hecî heye. Ke em kuruk bûnê tu çûnî wira birangekî wan ê mezin qala wî dikirin heta çend cara jî min bi xwe jî dî navê ew ji dake wana ku bavkê wana berê wê carekê disa zewcî ji bavê de yek bûn ji dake de cê bûn. Navê wî İsmail Dede bû digotin İsmail Dede li Hesen Dede dimîne. Ew Hesen Dede weng bîra min de maye. Ki kîngê min di programekî de va resma dî di televîzyonekî röportajek dikir qala vê wekî kir bala min kişand got Hesen Dede dû re ez çûm min xwend Hesen Dede kî ye çi ye. Li wira kanaleke televîzyon hatibû bi Dede wira re ê Mesulê wira re röportaj kiribû wî dixwast gewikê pirs ke. Çi dibe yanî turbe û camî li ba hev çima yanî çima dereke din ne çima li vira. Ema mêrik çirkir nekir ew ê wira ew dede tu cewaba mêrik neda. Qala pir tiştî kir qala dunegiyê kir ama qal mesela vê camiyê nebû. Û dû re li wira du tiştê pir balkêş yani enteresan gotin. Yek ke Hesen Dede çing çûye heta Romanya Balkana li wan mintiqê ke çûne li wira çend qele girtine wekî li wira ê wira jî vena Bektaşî bûne vana jî girêdayî Hacı Bektaş Velî ne ji ser vê tesîr kirine ew qelena girtine û teslîmî Osmaniye kirine. Disa tiştekî din pir enteresan got got wexta ku li axza Adenê eşîra wîngê ke navbera eşîra û Osmaniya û problem derketine Hesen Dede çûye wira axzê Qadirliye li wira ji turbek heye li wira xwastî wa eşîrana îqna bike. Me ez tendik dizanim yani vê tarîxê çi bûye çi nebûye li wira tu ra mêrik şiîrek xwend. Digot Badilli nizam çir bûye û wanî yani ew dibîne Beydilli Badilli ev şiîreka dirêj e. Ew şiîr berê min xwendiye û yek jî ew şiîr bi ewkê hatiye stranê bi kilam û li wira Hacı Taşan belki Neşet Ertaş gotibe ama Hacı Taşan kilama vê sirayê dibê cerê di raqadan çıkınca. Ew li wira qala ewkê dike. Qala li wira afşara bi Badilliya wexta ku ji Raqê xwastine vegerin çing Osmaniye bi zorê li vada me ew îskan kirine çing di ber çû re derbas kirine çing însan kuştine qala vê dike ama mêrik bi şeklekî weng qala dikir Badillî û bi Osmanî ve weng xaş dikirin hev digeran yani hendik mabû ku ez jî îna bikim wala rastî va herhalde tiştî vernayê ama mêrik tişt kir nekir ew ê televîzyon du gotin li ser ewkê negotin. Li ser wê meseleyê camiyê çima camî çima cî îbadetê Elewiye camî çima ji bira here ew tişta negot ama va tiştê din wala weqas qaş digot yani ew ke wana te digot qefa çûye kurseka xusûsî yani li wira kurs diye mêrik her tişt qala her tiştî dikir. Şiîr dixwand hendik mabû bigirî weqas ewkî bûbû ama qala vê tiştî nekir û tiştek digotin jî mîna bi gotî tev hev dikirin û de digot yani kesekî zêde nizane got wala vaya rast bû. Niha yani ev gotinê wî tabî de tiştekî. Kesên ew nabe yanî kesê ku xwe re dibêne profesor nizam çi ew jî pir tişta dibêne û ew tiştê ku wana dibên çiqas nizam dikeve serî meriya ez nizanim ama vîdeokî me ye em bi vîdeoyê te hev di mêskinî. Erê nizam ve çiqas yani hûn pê qayil bûn ema wextek ez dibînim heta ew perê bexşîşek kirî ser zirbe de kirî jî ez dibînime ku va edetê me ne, kultura me ne. Me gotibû ew kesê katinî ji Çeşnîkî re hatine sürgün kirî 1840 niha li anîne vê mintiqê ji navê virê berê navbira Barlişê ye ema berê navê xwe ew bûye Salmanlı. Niha resimekî me ye. Ev Necîb Begê Necîb Begê Mistefa Begê lawkê Mistefa Begê İnce Omer e. Necîb Beg paşê soyadê qanûnê navê wê dibe Necîbê Necîb İnce ema Necîb Beg mîna ew kê müdürê Reşiya dibêje. Kalê Necîb Begê İnce Omer ku eslê xwe ji arzê Nîzibê de hatiye. Piştê wî Mistefa Beg Mistefa Beg mesulê me gotibû ew ê ku li ser kopriyê girtinî birinî Mecidiyê. Mecidiyê jî navê xwe berê Boyalı ku gundekî biçûk e. Paşê ji Sultan Abdülmecid kirine Mecidiye. Dûra jî nav guherin kirin Çiçek Dağı. Yani ew qeza Çiçek Dağı ye. Mesulê wira ew kin Necîb Beg, bavê Necîb Beg Mustafa Beg e. Mustafa Begê Bereketî. Ji eşîrê Bereketî ne. Ew eşîrê birinî wira di bin îdara vana de li wira Qasrê Osmanê cî bikin. Tabi esker daîmî esker li ber serê ew kê wana ne. Di bin kontrola eskera de ne li gunda bi cî kirine. Qismek mezin li Axzê Çolê li Çiçek Dağı gundê Çolê Qırşehirê bi cî kirine. Qismek jî. Derbasî Axzê Ewkê kirine Axzê Paşadaxê Omer yani eşrê Omer yek ser ji grûbê mezin Reşiya û derbasî wê Axzê kirine û wê wextê ji Haymanê bigire ji Ankarê bigire yan ji vira ji Qeregêdîk heta Axzê Koniye Omera Sêfka Cûtka Ême Bilika baca xwe yan vergiya xwe didayne Mecidiyê. Ema ji wextekê şûnda eşîr mezin dibine û mintiqe ji hev du dûr in, îdare tenikê lora zor dibe û şûna kine mest kine ku vana bi vê şeklê şûna kine îdare bikin. Ji wê şûnda dibên çareke din bigernî di her mintiqayê li mintiqayek lê mesela Bilikî ji wira mesulê wira mesula tayîn dikin, ji Omeriyê re mesula tayîn dikin. Mesuliyetê wana jî hingê dibêne xîlat yanî ew ku kurk e, ku kurk didine kêsa îdare êdin ew e. Îdare bi hukê re di navbera Osmanî û eşîre de êk îdare dikin ew e. Li aliyê me li Paşadagê Bilika kurk dayîne Hec Heyder, dane Heydê, Hec Heyder axa. Wayê em ê li programê pêş ez ê qalê va tiştî yani dûr û dirêj qalê vê bikime ku si programekî de qala va tiştana bikime û bi vê şeklê ê din jî mintiqe di jî îdareke dewam dike. Niha berê ke em hevnî vîdeoyê xwe dawiyê disa ez ji eşrê me Reşiya, Reşiyê me yê Koçgiriye Cîhan Çelîk ki xortekî li gor me xortekî xort e, xortekî pir jê hatiye dibêne ya di ser de pêçê wî de her marîfetê wî hene. Ew jî bi van nexweşiya xirab vîrusê ketiye. Ca bi qasî ki ez dizanim min xeber jê heyîne giran giran bi ser xelete înşela ew ê di wexteka nêzik de ew ê disa vegere nav me ew jî programê xwe çêke. Li vira careke din ji cîhan re, ji ew kesêk nexweş re, derdorê me re ez ji giya re ji Xwedê şîfa dixwazim e û herek çû ew çember ji teng dibe em heval û dosteke wenda dikinî em diqat bikinî heta ji dest me hat û ez ji vira ji her kesekî re silavê germ dişînim me û ku we guda ser me û heta careke din bimin di xêr û xweşiyê de şeva Xwedê li we xweş be. Niha vîdeoyê me yê dawiyê tê. Sallana sallana tuş bir dati Aşkın ateşi dilber dilemin geti Sallana sallana tuş bir dati Aşkın ateşi dilber dilemin geti Söz vermiştin dilber çımane hati Yabancın değilim kısmam eteme De beşin ah beşi hayran ateme Söz vermiştin dilber çımane hati Yabancın değilim kısmam eteme De beşin ah beşi hayran ateme. Sallana sallana teşiye berde. Söz kuşağım ele buke tübiskan verdi. Sallana sallana teşiye berde. Söz kuşağım ele buke tübiskan verdi. Bir öpücük istedim sürat mi serde. Ya durgu değilim ciran eteme. Ez yabancı iknenim hayetime. Bir öpücük isterim sürat mi serde. Ya durgu değilim ciran eteme. Ez yabancı iknenim belayetemne. Bir gün geleceğim mala babete. İsmini bilmem ki bidem navete. Egil bir öpemleli hak hecavete. Yabancın değilem ciran eteme. Ez xelqek ninim nivan eteme. Kısmam eteme belay eser eteme. Aklın zayi eyleme hele demek. Dost ile düşman elimin şameke. Aklın zayi eyleme hele demek. Dost ile düşman elimin şameke. Lele vermez kene burada sermeke. Yabancı değilim ciran edeme. Bu bejina bej zalimla yap edeme. Lele vermez kene burada sermeke. Yadırgı değilim ciran edeme. Bejina beji hayran eteme.